Xwenîşandanên bajarê Tehranê de zêdetir jî 10 welatiyên Kurd şehîd bûne. Roja 11 Kanûna Paşîn li serhildanca xelkê bajarê Tehranê, sê ciwanên xelkê bajarê Selmasê ku tevlî serhildanê bibûn li encama tekeya rasterast ya hêzên tepeserker û hovên rejîma Îranê li meydana Pûneka bajarê Tehranê de hatine şehîdkirin. Navê yek ji van şehîdan Diyareş Pûre Çehrîk, temen 32 salî, kurê Elî xelkê gundê Çariyê û rûniştiyê gundê Pîtevîrê ser bi bajarê Selmasê ye û herwisa hatiye ragihandin ku navê yek ji van şehîdan jî Mîlad Etmanî xelkê gundê Zengoyê ser bi bajarê Selmasê ye û nasnameya kesê din jî hêj bi serastî nehatiye zanîn. Basê hîndê heye ku evê din xelkê gundê Îngîcê be. Herwisa gorî zanyariyan Elîrîza Seyîdî xelkê Avdananê, Selam Mîranî xelkê Merîwanê, Burhan Seyîdî ku hatiye zanîn ku ev jî xelkê Selmasê bû, Îbrahîm Ehmedpûr xelkê Sekîzê, Mihemed Zemanî xelkê Eywanê, her li Tehranê de roja berî hîngê jî aliyê hêzên rejîma cinayetkar ve bi guleyên şer şehîd bûne.